baş, dema we xweş, temaşevanên hêja. Em axaftina xwe ser êposa Dimdim, Kela Dimdim, ser Xano, Xanê Çengzêrîn berdewam kin. Ji salên sî vir de demeke dirêj li Sovyetê di Bergayên zanistiyê de li Ermenistanê navbera rewşenbîriyê de meşek hebû bona civandina zargotina Kurd e. Lê ji ber pirsa îdeolojî ewa dewletê ku çarçov danîbû Çi pirs bêne xuyakirin wekî nasyonalîzm yan jî bingeha ji marksîzmê xwedê giravî dûrketinê çênebe. Xelq wê bala xwe zêde dida ê berev kir, didan ser çîroka, ser stranên evîndariyê, ser govenda û van tişta. Stranên mêraniyê zêde qet qet ber Çavê xwendekaran neket, ne jî hate nivîsarê, ne jî çîrokên destanên ku fîlosofiya sufîzmê û diyanetê pê re hebû. Di nav wan ewa de hisa bê bê guhdarî ma dimdim. Çimkî azadariya Kurdistanê bû û şerê Kurda bû. Di wê di wan sala salên sîyî heta çilî bîstî jî dostaniya dostaniya Lenîn û Sovyetê tevî Atatürk rê dabû girtinê ku ser Kurda li Sovyetê tiştekî pozîtîv, erênî bê axaftin. Heta serhildanên Kurda jî ku bi hezaran însan qetil kiribûn li Gelê Zîla, li Dêrsimê û li Çiyayê Araratê evana gişk ji me re mabûn bin perdê, me nizanbû yan jî tiştê ku me dixwend ew ê serhildanên paşverû û bi destê dijminê Sovyetê hatibûn amadekirin. Ji ber van sebeba sedema dimdim diyar nîbû. Di salên 50 gava piştî mirina Stalîn hewa demokratiyê, azadiyê, hişyarbûnê hinekî li Sovyetê çêbû dema Xruşçov. Xwendkar jî zêde bûn. Ordîxan li unîversîtetê dixwend, min jî min lêkolînê xwe çêk dest pê kiribû êdî ser Kurda. Berçavê min ket du sê kovarên Ermenya Berê ku navaroka Dimdimê ser ew kir qal kiribûn. Frangiyan û Frangiyan û Şahbaziyan kitêbê wan a. Îcar min tişteke biçûk ser Dimdim li rojnama unîversîtêtê pir hijmar bû derdiket. Min du ewên jêrê ê ê para para yek sisê ji rû her du rûya min ser dimdimê ewek nivîsî. Ew demek bû ku Ordîxan xwe jî dest pê kir ewa xwe digeriya. Ser çi mijarî doktora xwe binivîse. Ew hema sa nayê gotinê min yan çawa lê Ordîxan ew bi resmî pêşniyar kir Akademîk Orbelî re wek mijara doktora xwe. Epos, eposa Kurda. Rast e berê hingê hine heval ew kiribûn ker û kulik wek eposa Kurda, ew epos nebû. Ew şer çûbû ser eşîreke dinê ker û kulik bûna armanceke dinê ewa gelêrî tune bû. Ya motîva şerkariya azadariyê ê gelêrî tune bû, mêraniyê bû yanî şexsî bû ewa xwe evîna xwe. Ew destaneke epîk e lê ne epos e. Gava vê pêş pêşniyar kiribû gelek Orbêlî gelek akademîk Orbêlî navdar e dinê nas e baş qebûl kiribû. Hêja Nemir Qanatê Kurdo serokê para Kurdzaniyê bû. Îcar Ordîxan ra gotibû Tu zanî ez tevî Barzanî rast pê hatime Taşkêndê û nava siyarê wî hebûn, siyar digotin, çekdarê wî merî hebûn ku dimdim zanibûn. Tu gerek herî ji wana ev bikî, binivîsî. Ji adrêsa Mela Mustafa Barzanî Ordîxan girt û Wisa qewimî em tevayî çûn 58 mala wî li Moskvayê. Ordîxan adrêsa wan Xaşmêra girt, paşê çûbû ji wana gelek şaxên balkêş nivîsîbû. Ewa Behdînan e, ewa Soran e, ewa herêma ku Herêma ku tevî Hekariyê û Cizîra Bote colana çêbûna gelê Kurd e, etnosîtêta Kurd e û ew dimdim gelek xurt hebû. Vê axirê jî ez du cara çûme Hekariyê wê derê ji min re şaxek didu wê dimdimê gotin tiştê ecêb bû ça dihat gotinê û çiqas balkêş bû. Demek ev destan hê Bi temamî nehatiye civandin, nehatiye naskirin bi şaxê xwe ve, bi perrê xwe ve. Ordîxan van ewa şaxa anî, şaxek di kitêba xwe de weşand, du du sisê em ê zûtirekê biweşînin. Gava ez çûbûm Sûriyeyê, Dimdim min re gotin li Sûriyeyê jî hebûn ku zanibûn. Îcar bawer dikim gelek tê de kurtî hebû. Lê tiştê hebû min nivîsî ji ber ku her her morîkek Tor wê tije kin. Ji ber wê jî eger tiştekî kêm jî bibe divê ev û li kitêba Zargotina Kurdê Sûriyeyê me weşand. Îcar wê derê du sê dîdem heye. Dîdema ku Xano kela mekinbûna Kela xwe dide cêribandinê. Xano dixwaze bizanbe wê topê şah ku gule berdin, top berdin ser kelê, kela wê bihilşe yan ne. Îla divê ne ji min bînin topa barîva, devê topê tev di zîve, nîşan bigirin berdin nîve, Kelê xirav bikin ji binî ve. Ji mir bînin topa xaroşê. Nîşan bigirin berdin goşê. Kelê xirav bikin ji koşê. Ji mir bînin topa hewarê. Devê topê wek kewarê. Qesrê bi ser xano bînin xarê. Ji mir bînin topa mezin e, heft kêl kêl gulle bavên bin e, kelê xira bikin ji bin e. Xano bereke ber westî, heft top şûna topekê xistî, kevir ji kevir neguhastî. Xano berekî berîn e, ser vi bin vi behra şîn e, micala topa pê nîn e. Îcar dîdema ew ê jî di wê parçeyê ku min weşandiye heye ka çiqas di şêr de hewarî tên, Ji aliyê Kurda û ne aliyê Kurda dîsa bi gelek bi sifetekî balkêş dide xuyakirinê. Lekek rabû ji hêla Roava heft sala û heft meha meşiya bi maşa û gava. Got em ê kela xano xirab bikin bi bijangê çava. Lekek rabû, lekek yanî weke taxbûrek naka dibêjim. Ew kurdî ye. Lekek rabû ji Makûkê. Heft sala û heft meha meşiya bi terzê bûkê. Got em ê kela xanê lebzêrîn xirab bikin bi serê nenûkê. Lekek rabû ji Hewlêrê, heft sala û heft meha meşiya bi hêl û mêlê. Got em ê kela xanê lebzêrîn xirab bikin bi serê simbêlê. Xano bang kir lawkê dinayî, eba li çapil pêçayî, ne xema ne xema min e ordiya şayî. Ji mir bang kin lawkê xetarî, helal ba nanê te xarî, xalî kirî ordiya şayî. Ji mir bînin Ji min ji mir bang kin lawikê dasinî Tu xwe li kolana ne nepesinî Ne xema min ordiya mezin î Ji mir bang kin lawê hewirê hewêrê Xwedanê gopalê kinêrê Evdal Beg ji ber perdê rabû Li ber bavê xwe dewestabû Got bavo te çi lome lome Şûr bikişîne bajo ser kome Îmdat were ji Herzerom e. Evdal Beg ji ber perdê rabû, berxan dimdim dewestabû. Bavo, te çi liyê liyê, şûr bikişîne bajo ordiyê, îmdat were ji kurmanciyê. Evdal got, Bavo, tu rabe ji xewê ye, bibîn qebhetê dinyê ye, gol tije bûne ji xûnê ye. Ew gelek şaxane ew ewa dîdama şer jî bi hûrgilî didin xuyakirinê. Êpos gerekê tê de dersek hebe. Wêrankarî, altbûn, eva gişk rast e, tê nîşankirin. Lê tê pê re tê hiseke taybetî ku kurd bi mirinê xwe kêm nakin. Ewana xurt in, serbilind in û şerkar in heta mirinê. Û ê xayîn wek Mehmûdê Melekanî îcar vira tiştekî taybetî heye ku çima dibe xayîn ew e xisûsiyeta ku ji dîroka gelê me tê. Sebab çi ye? Mehmûdê Malekanî wek birakê xwe Evdal Xan wek birakê xwe qebûl dike. Her roj bê wî rûnanî ser sifrê. Taştê be çi be pê rane. Rokê çawa dibe xano divê bi lez û bez derê ji kelê taştiya xwe tenê dike û diçe. Mehmûdê Malekanî radibe dilê xwe dibe divê ha xano bê min êdî min hesab nake û tenê xwariye filan û bêvan kînê dikişîne. Dibêje ez ê îcar bêjim. Xirabiya xwe bikim. Îcar sora kela dimdim çi bû? Wagî ji çend kîlometre, heft kîlometre çiqas e dûrayî xano kanîk dîtibû. Ava wî bi karê jê anîbû gihandibû ewê, kelê. Û dewsa wî wisa veşartibû ku kes nebîne. Îcar bira av wekî hebe zexîra xwarinê ewê deh sal jî derbas be têra wî dikir. Ew tenê Mehmûdê Malekanî zanbû û Xano zanbûn. Gava ku. Dilê wî îsa ji xano dimîne, divê ez ê xirabiya xwe bikim. Li serê tîr nikare derê, serê tîr dipêçe namekê, wekî tu deh salê dinê jî şerê xwe bikî, tu nikarî ser xano. Heta bê av nehêlî wî ya. Serê kaniyê av ku tê kelê, ev filan derê, bin filan zinarî, tu vedî tê bibînî. Ew tîr davêje, tîr û ew tîr berdide diçe dikeve nava çadirên leşkerê şah didin destê şah dixwîne divê herin. Çiqas deve heye, çiqas heywan heye bivin ser wê kaniyê şerjê kin, dewsa dewsa avê gerekê xûn here ku ewana êdî bêsitar bimînin. Tên ewa kaniyê bi hiriya hiriyê miya didin girtinê ew dikin îcar xûn diçe. Xûn diçe sibê zû radibin dinêrin tije bûye. Îcar wê derê xano êdî ew dibe guman bir dibe radibe vedike û şerê şerê bêraniyê dike. Lê gava dertên êdî diçin kuştinê jin û bûk û xanim gişk dimînin. Divê Rêke ew hebûye, sirrî hebûye ku ji kelê derên. Zarokên Xano, eşîra Xano ê xelqê Xano tevî xanima zarok xilas dikin bona duwarojê wa êpos dide ew kirinê, bawar kirinê. Yanî ew gumana ku Taybetî ev dîdema dawî ew weke xitma dawiya eposê ye û wekî kela jî nekeve destê dijmin û dijminayî bide dijmin, zirar bide dijmin, diya Xano Bûkê derdixe zaroka gişka hemî wana dide rêya ew ê we xilas dike û diçe zexîrxanê ew şemdanekî digire destê xwe gava kelê kela tijî dibe bi dijmin eskerê şah agir dide barûtê û kela diteqîne binîva bi hezara leşkerê ew ê jî xwe jî tê kuştinê. Eva ewa ke simbolîk e ku ew mêranî bi destê dê jî heyfê tê rakirinê ji dijmin lê zarokên duwarojê xilas dibin ji qetlê û wekî berdewam bikin şerê xwe bona azadiyê. Eva leitmotîv dibêjin mana giring e ku li eposê de cî girtiye. Bi daxawa dema me dîsa gihîşte dawiyê û min gelek dixwast wekî eger rokê rê vebe em rastî hev bên ez hên hûrgilî ser Dimdimê bêjim ji ber ku Dimdim bona me hê bûka Bin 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 perdê de maye. Ew ew gerekê bibe bingeha hunermendiya me. Opera jî bê çêkirinê, sîmfoniya jî bê çêkirinê, balet jî bê çêkirinê, tiyatro jî, piyesa jî bên çêkirinê. Eva eposa epos cewahira gelê me ye, sîmbola me ye û Nexşeke ku em heta naka em bi hêjatî bi xizmeta wî nekiriye. Bimînin xweşiyê de.